نویسنگه کاروبارên revandiyên Kurdînêzî li Duhokê dawî amarên rizgarkiriyên destê Daişê eşkere kir û dazanîn ku ta niha 3173 kes ji kuç û jin û zelam û zariyan yên mayîne destê Daişê de. Hevdem rêveberiya karobarên êziyan jî dibêjit xemsarê de rizgarkirina kuç û jinên wan da heye. 2017 ku ew kesê sala 2017 hatîne rizgarkirin 349 kesê hatîne rizgarkirin ji wana 102 kiç û jin bûn neh zelam bûn 328 zarok bûn ê her du regazava ku hatîne rizgarkirin eva amara sala 2017 amara giştî ku destpêka karasatê hetan ho evet hatîne rizgarkirin 3244 kes hatîne rizgarkirin ji wana 1146 jê kiç û jinin 335 zelamin 1763 kes zarokê her du regazavana eva heta ku îro roj wê hatîne rizgarkirin ji destê tîrozan. Evet hatine rizgar kirin jî hem dîv malumatê nivîsîngehê hatine rizgar kirin û ededekî mezin heta nihoyê mayî yani 3173 mayîn heta niho ew jî şwan jî 1482 keç û jinin 1691 eva zilamin. Birasî edviya bitira niho jî yani em mesela niho jî xemsarî heye وكذا بشتي عمليات موصلة وان وهذا دو كامبيت هين الدو منطقة موصلة تابعي موصلنا حتى يروجي أم زانن يعني هر فترة كي معلومات أكثر بتشوكا كبير أو سرجنا أو يعني حتى بغداد إنانا حالة بغداد إنانا أف مسألة الكيدر الميد أفا خمسارية. لرکفتی سیهشت یا سال 2014 پشتیداگیرکن قزاشنگال جلای تیرورسên Daişê ve bi hezarehan kuç û jinên êzî hatine revandin û bêkirêtirîn şêwa mamele digel hate kirin. Li gorî dawî amarên rêveberiya revandiyan jî 6417 kes ketibûne destê Daişê de û di sala 2017 de ew şiyayîne 349 kesan rizgar bikin ku bi her du regezan ve û sercemê giştî hatîne rizgarkirin 3244 kes hatîne rizgarkirin lê tenha çarenivîsê gelekên dî diyar nîne. Nijar Mihemed Kursat News Duhok.